rejîmê û hikûmeta demkî nû li Şamê rewşa jina hêvî hebû êdî rewş giştî baş bibe. Lê me dî siyaseta esasî ku gihat berdewamkirin hedefgirtina jinan bû. Ji xwe siyasetek bi vî rengî hebû ji destpêka şerê Sûriyê heya niha. Her û her jin dihatin hedefgirtin, dixwestin şkenandina jinê bikin di esas ji bo şkenandina civakê. Lê me dî ev siyaset berdewam bû bi rengekî hîn hişktir. Xwestin jinê dorpêç bikin, rola wê na girêdin di aliyekî de wê dûrî pêşketina civakê û rola wê esasî bi taybet di warê siyasî de bişkînin. Ji ber wê berê xwe dan jinê ji destpêkê de hedef girtin. Gelek şert û qeyd ser hereketa wê, ser cilên wê, ser karê wê hat danîn. Ew ji gelek kara dûr xistin. Ji xwe me dî çi komkujiyek çêdibûn, destpêkê berê xwe didan jinê, çi li Beravê, çi li Siwêda, çi li Homsê, wer wiha li aliyê Bakur Rojhilatê Sûriyê dema êrîş ser mentiqê kirin. Her û her malbatê sivîl hedef digirtin. Bi sedan şahid ser qedera ser jinê hat kirin, çi kuştin be, çi revandin be, çi destdirêjaya li ser jinê be. Yanî hedef jê şkenandina civakê bû. Dema tu jinê dişkîne, tu civakekê jî dişkîne. Ji ber wê jî ev siyaset heyan ha berdewam e. Mesela rola jinê di warê siyasî, îdarî de pir hat qeydkirin. Me di mesela Nûsnavata de ev tişt dî, me di meseleyê avakirina destûra demkî de di menasibê dewletê û ku hatin tayînkirin piştî hilweşandina rejîmê de. Yanî her û her em dibînin dixwazin jinê dûr bixin, têkin warekî de ku tu rola wê rastî nebe. Hin muşarekat din hene lê ne rola xwe rast radibin û dixwazin li Bakur Rojhilatê Sûriyê pêşketina karê ku jinê kirî di wî milî jî de dixwazin bişkînin û asta wê pir bixerabînin. Ji ber wê jî em dibînin hedefgirtina jinê di vê demê taybet de ku di merhelek edaleta a de întîqaliyê gerek her kes bigihê mafê xwe. Şikenandina jinê dikin cisrek ji bo siyaset û ajendatin ferz bikin li ser milet û esasê wê jin e ev jî civakê ji hev dixe û ava nake. Îtîfaqiya dehê Adarê dema ku gi pêk bê wê pir alîkar be ji bo jinê, ji bo xuyanîkirina rola wê, ji bo parastina mafê jinan bi taybet ji ber di wir de gelek parastin ji bo karê jinê tê kirin û ji bo bandora xwe ser Sûriyê tevayî jî hebe ji ber dibe mînakek ji bo her kes ji xwe bike esas û dawa mafê xwe bike ser esas. Piştî ketina rejîmê hêvî hebû ji bo kesên koçber bûne nêzî 12 milyon însan di hundirê Sûrî de û dervî Sûrî koçber bûne. Hêvî hebûn vegerin piştî rewş baş bibe meselê binpêkirinê ku bibûne mehkemet ji bo wan bên vekirin, hilweşandina bûyê ji nû re bê avakirin, meselê huriyata yanî baş bê pêşxistin lê binpêkirinê hatin kirin û xerabûna rewşê bi taybet ser meselê xedematê tê dayîn, hedefgirtina jinan tev tirsek çêkir ji bo mesela vegerê. Wê veger ne bi vê rengê hesanî be ji ber kesê vegeriyan û binpêkirin bi heqê wan hatin kirin bûn mînak ji bo geleka ji bo gelek hesab bikin berî mesela vegera bi ewle bibe hedef ji warê ji ber heya niha. Ti ewle tune ye ji bo alîkariya wan bike ji bo vegera li cih û warê xwe. Banga me heye ji bo Netewên Yekbûyî qewetê ku li ser erdê hene vegera koçbera bibe esas bibe esas lê bi misogeriya demanatên duwelî. Yanî dema ti ji milet re dibê veger cihê xwe û ew milet bi tirsa ku bi binpêkirin di heqê wan bê kirin û tiştekî li ber çava ye, yanî ne tiştekî tenê metirsî nina. Bi serê gelek kesan hatiye û mînakên heya niha jî li ber çavan e, bi taybet meseleyê hedefgirtina jinan. Ji ber wê jî banga me demanatin duwelî hebin ji bo meseleyê vegerê, bi taybet cezakirina kesê ku ev sûc kirine, Qewetê ê ku di mentiqê de fesailê museleh ew bên debtkirin, bên kişandin ji cihê ku dagir kirine ji bo ku milet karibe bi rengekî ewle vegere.